Ev meheke temaşevanên hêja meheke Kurd li bendê ne ka wê kengî şanda Kurdî ji bo Şamê were avakirin û xelk meraq dike endamên wê şandê kî ne. Li gorî zanyariyên Rûdawê şand ji neh kesan pêk tê. Ji ENKS'ê Mihemed Îsmaîl, Fêsel Yûsif û Silêman Oso hene. Her wiha Sekreterê Partiya Pêşverû Selah Derwîşî di nava wan de ye. Di nava şanda ENKS'ê de jin tune ne, vê ji we re bêjim. Ji PYD'ê Aldar Xelîl heye, Perwîn Yûsif xanimek e û Nesreddîn Îbrahîm heye. Hemû ji herêma Cizîrê ne. Binêrin, vê ji we re bêjim. Ra kesek yanî şaş fêm neke lê hemû ji herêma Cezîrê ne. Yanî kanî nûnerên Kobanî û Efrînê, nûnerên wan her du herêmên mezin yên Rojavayê Kurdistanê di nava şanda Kurdî de tune ne. Ne di nava ENKS'ê de ne jî di nava PYD'ê de. Yanî divê hem PYD hem jî ENKS'ê vê yekê bi awayekî cidî li ber çavan bigire. Hêvî dikim General Mezlûm Ebdî jî vê meseleyê li ber çavan bigire. Ew jî yanî Mezlûm Ebdî wê du endamên din ji bo şandê destnîşan bike. Heta niha nizanin ka wê kî bin. Van nêzikan wê şand li ser bi awayekî fermî ji bo ku endamên xwe destnîşan bike wê konferanseke rojnamevanî jî çêbike. Ev nexşeya ku hûn li pişt min dibînin temaşevanên hêja nexşeya Sûriyê ye. Ev cihê zer yan jî pûrteqalî ez nizanim cema çawa diyar dibe zer e. Cihên ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de ne. Li vir binêrin ji Kobanê dest pê dike heta Dêrikê li vê derê jî beşekî mezin ji Dêrezorê di bin destê HSD'ê de cihên gelekî stratejîk in yanî. Amerîka du bargehên xwe yên mezin li Dêrezorê vala kir. Ew bargeh radestî HSD Hêzên Sûriya Demokratîk kirin. Kî vê yekê dibêje? Kanala Fox News ku nêzîkî Serokê Amerîka Donald Trump e. Li gorî nûçeya wê kanalê, Amerîka hêzên xwe ji her du bargehên li Heql el Omer û Konîko ku li Dêrezorê ne vedikişîne û wan bargehên stratejîk ku gaz û petrol li wê derê ne dide destê HSD'ê. Her wiha dibêje, heta niha 500 serbazên Amerîkî ji Sûrê derketine. Li aliyekî din şanderê Amerîka ji bo Sûrê Tom Barrack ji medyayê re got, HSD hevpeymanekî sereke yê Amerîka ye di şerê dijî DAIŞ'ê de, HSD roleke gelekî mezin lîst û dilîze jî. Dibêje li Sûrê heşt bargehên Amerîkî hene, wê tenê bargeheke mezin li Sûrê bimîne. Her wiha Tom Barrack got, şanderê Amerîka ji bo Sûrê dibêje Amerîka wê piştgiriya HSD'ê berdewam bike, ev jî ji bo Kongresê gelekî girîng e. Dibêje tevlîbûna HSD'ê ji bo artêşa Sûrê jî pêwîst e. Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington Diyar Kurd e ji Washington li gel min e. Diyar bi xêr hatî. Çi zanyariyên nû di derbarê vê biryara Amerîka de li cem te hene? Belê Dilbixîn dem baş îro em Pentagonê bûn Wezareta Berevaniya Amerîka ser wê nûçeyê hatîn belavkirin ku Amerîka hêzê xwe vekişandiye Rojavaya Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriye. Yanî ew nûçe rast in Amerîka dest kiriye bi kemkirina hêza xwe li Rojavaya Kurdistanê belê ew tiştek nû nîne. Bîra me dêt ku bi meha Nîsanê 18 Nîsanê em carekin din çûn Pentagonê Pentagonê ji di Rûdawê rageyand Amerîka hêzê xwe li 2000 serbazan kêm dika bo 1000 serbazan. Yanî niha ew dest kirine bi proseya kemkirina van serbazan. Ew biryar berî niha hatibû dayîn. Niha ew dest dikin bi kemkirina wê serbazê xwe ku Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriye hebûne. Ta niha nizîkî çend sed serbaz, nizîkî 500 serbaz hatine vekişandin û mehên bê reng Amerîka hêzên din jî vekişînê. Hêzên serbazî Amerîka li Derdora 1500 a kêm dibin bo hezar serbaza. Ew ji biryara Donald Trump serokê Amerîka ye ku piştî berê xwe kirine wê rewşê ku li Rojavaya Sûriya û li Rojavaya Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriya heye. Amerîka dibêjit niha hezar serbaz pê bes in bo me vêrê bin. Belê piştî engî jî ew berpirsê Pentagon îro bo me piştrast kir ku kemkirina wên wan hêzên Amerîka yanî ew biryarek heta hetayê nîne. Renge eger sibehî ya dû sibehî pêdivîka hêzê xwe kêmtir bikin an hêzê dî jî bişînin Rojavaya Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriye. Ew yek yê di duwan. Kemkirina hêzan li Rojavaya Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriye çi bandor se alîkariya Amerîka bo hêzên Sûriya Demokrat و alîkariya Amerîka bo piştevaniyê wan hêzan ku şerê DAIŞ dikin ew çi bandor nabin. Alîkariya Amerîka berdewam dibêt û êrçên asmanê Amerîka ji bo piştevaniya hêzên Sûriya Demokrat û ji bo şerê dijê DAIŞê û dijê terorê jî ew jî berdewam dibin. Yanî ta ta niha tiştek wisa nîne, guhartinek wisa nîne. Wa tu hevala xwe jî bas kir ku nêrdeyê taybetê Amerîka bo Sûriya yanî piştevaniya xwe bo Rojavaya Kurdistanê û bo hêzên Sûriya Demokrat dûpat kiriye û ew hêzên Sûriya Demokrat bi hêzê herê giring dibînin navçeyê de şerê dijî DAIŞê û niha jî piştevaniya hêzên Sûriya Demokrat dikin ku digel hikûmeta Sûriya bicivît û bitwanin bibin beşek sîstema bergiriyê hikûmeta nû yê Sûriya bes ta niha ew diyar nîne ke aliyet çawa dibin. Ji ber hindê îro berpirsa Pentagonê ji min re got, alîkariya di navbera Pentagonê û Wezaretê Derveyê Amerîka jî hene ku bitwanin ew alîkariyê di nav Wezareta Derveyê Amerîka digel hikûmeta nû ya Sûriya û ew civîn di navbera Rojavaya Kurdistanê û hikûmeta nû ya Sûriya heye Amerîka alîkar bêt ku bitwanin tiştek bêt yanî hem Kurd otonamiya xwe biparêzin û hem bikarin şerê DAIŞ'ê berdewam bibin. Çunke ew pirsê DAIŞ'ê pirseke tenê pirsê Kurdan nîne, pirsê Sûriya nîne, pirsê Amerîka jî nîne tenê. Ew pirsek navdewletî ye û Amerîka pir girîngî dida van pirsan û dixwaze di ser hêla temas bimînê hem digel Dîmeşqê hem digel hevpeymanên nêvdewletî û digel Rojavaya Kurdistanê çunke ew kêşa bên çareserkirin. Bi kurtî wisa ye. Hêzê Amerîka kêm bûyne ji 2000 serbazan bo 1500 serbazan û kêmtirî jî dibin, dibin 1000 serbaz. Bes ew biryarek nû nîye, biryarê pêştê ye, manga Nîsan ew biryar hatiye ragihandin. Ew ta niha tiştê herê nû ye, defme ye. Em îro ji Wezareta Bervaniyê Amerîka ji bo bîner û bîserê xwe Rojavaya Kurdistanê û çar parçê Kurdistanê vergirtîne. Gelekî spas Diyar ji bo van zanyariyên te, berpirsê Ofîsa Tora Medyayê ya Rûdawê ji Washington.